Nivîsgeha Empêran a girêdayî Şaredariya Gel a Kantona Reqa saetên xebitandina jeneratoran diyar kir. Her wiha cezayê darayî derheqê binpêkirin an jî derbaskirina bihayê diyarkirî de eşkere kir. Nivîsgehê destnîşan kir ku demjimêra karkirina jenatoran ji bo taxên ku kehrebe lê tê peydakirin çar saet e û ji bo taxên ku xebatên serrastkirina şebekeya xirabûyî lê didomin jî heşt saet in. Şaredariyê nirxê yek empêrê bi 9000 leyreyên Sûrî destnîşan kiriye û her kesê ku vê nirxê binpê bike dê bi cezayê pereyan ji yek milyonî heya çar milyon leyreyên Sûrî bê cezakirin. تقسم المدينة إلى قطاعين قطاع يوجد فيه كهرباء نظامية. Bajar li ser du beşan hatiye dabeşkirin. Beşa ku tê de elektrîka giştî heye, tê de jenerator çar saetan kar dikin û beşa ku tê de elektrîka giştî tune ye, tê de jenerator heyt saetan kar dike. Serdanên me yên li ser van jeneratoran ji bo pabendbûna bi demjimêrên xebatê û bihayên berhevkirinê berdewam hene. Di derbarê binpêkirinên ku ji hêla hin xwediyên jeneratoran ve tên kirin, wek zêdakirina buhayê an jî binpêkirina demjimêrên xebatê, qanûnek heye. Ceza di navbera yek û nîv milyon heya çar milyon lêreyên Sûrî digere. المخالفات المالية من المليون ونصف ليرة سورية حتى الأربعة مليون ونصف ليرة سورية.